Bo xwendin û pîtedana zêdetir li ser mijara asayîşa neteweyî nexasim di warê nivîsînê de, nivîser Saman Omer çar pirtûk li ser asayîşa neteweyî dirust kirîne. Pirtûka xwe ya çarê li ser asayîşa neteweyî û xwendinek destpêkê û şiroveyî bi amadebûna jimareka rewşenbîr û nivîskar û kesayetiyên akademiyên bajêrê Duhokê li Pirtûkxana Bedirxaniyan belav kir. Pirtûka me ya nû ku asayîşa neteweyî xwendinek destpêkê û şiroveyî merem jî ew e ku têgehê asayîşa neteweyî bihête diyarkirin bi warê nû yê dîsan hindek bergekî gelek akademî me pê ve da diyarkirin. Dawî car wekû hêviyek bo zengînkirina pirtûkxaneya kurdî û dîsan ev zaniste zêdetir partên me yên siyasî û desthilat jî lê bi zivirne ve guhdariya akademîstan bikin ji ber ku em bînin mana netewe girêdayî nasname yan bijin ziman, cografî hemî girêdayî xwendina zanistê asayîşa neteweyê ye.